Rojnameya Rêbaz bi hejmara xwe ya dehan ku ji aliyê Rêxistina Roj ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ve tê berhevkirin, mijarên leşkerî, siyasî û rewşenbîrî yên giring û corbicor li xwe digire, hatiye der. Di rûpela yekem de gotara destpêkê di bin wêne û gotineke bavê netewa kurdî Nemir Mela Mistefa Barzanî ku dibêje, Serokê rasteqîn ew e ku jiyana xwe ji bo gelê xwe dike qurbanî, ku ji aliyê nivîskar Xazî Mihemed Qasim ve hatiye nivîsandin cihê xwe digire. Serbarî gotareke mafnasê Kurd Lezgîn Heddal di bin sernavê Devera Aram di navbera rastiya li ser xakê û hêvî û armancan de hatiye belavkirin. Ji van deveran ve pêşmerge derbas bûn. Sernavê gotareke nivîskar û pêşmerge Hesen Robar ye ku di vê gotarê de qehremaniya pêşmergeyên roj û destanên ku tomar kirine tê de dide xuyanî. Serbarê gotareke nivîskar û pêşmerge Ferhad Murad ku tê de behsa wateya pêşmerge û qurbaniyên di ber milet û xaka xwe de pêşkêş dikin, serbarî babeteke din bi navê Ji sazkirina DAIŞ cihê xwe di rûpela diduwan de digirin. Di rûpela sisiyan de gotareke nivîskarê Kurd Izidîn Mella di bin sernavê Pêşmergeyên Roj û Riya Vegerê bo Welat, Serbarî gotareka nivîskara Kurd Lîlan Mela Ebdullah cihê xwe digirin. Rûpela çaran û ya pêncan ji rojnameyê ji helbesta kurdî û hunerê re hatina dabeşkirin ku di wan de gotarek bi navê nivîskar Çavşîno di bin sernavê Muzîk û stran kelhin û rewanên şoreşgerî li ba Kurdan parastine. Her wiha du helbestên kurdî bi navê Partî me ku helbest ya nivîskar û çalakvanê Kurd Lezgîn Ebdullah yê ku beriya çend mehan koça dawî kiriye, serbarî helbesteke bi navê Dayê, ew helbest bi pênûsa nivîskar Rozerîn Tuncer hatiye nivîsandin cihê xwe digirin. Rûpela şeşan hejmarek babetên wêjeyî, rewşenbîrî, civakî li xwe digire. Di nav wan de babetek girêdayî raperîna Qamişlo ango Rojavayê Kurdistanê hatiye belavkirin. Rûpela heftan ya rojnameyê ji hejmarek babetên cuda yên werziş û tenduristiya leşkerî hatiye dabeşkirin. Di rûpela heştan ya rojnameyê de ku rûyê duwem e ji rojnameyê ji birîndar û şehîdên pêşmergeyê roj re hatiye dabeşkirin. Tê de behsa kesayet û xebat û şehîdbûna pêşmergeyê pakrewan Elî Omer Xelîl ku di yazdehê meha dehan sala 1992 an de li Başûrê Kurdistanê şehîd bûye û Pêşmergeyê Leşkerê Roj yê birîndar Ebdulselam Abdullah Tacuddîn hatiye kirin. Rojnameya Rêbaz ji aliyê Rêxistina Roj ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ve tê berhevkirin. Mehane ye, mijarên leşkerî, siyasî û rewşenbîrî yên giring cûr bi cûr li xwe digire. Elî Omer.